Şerê Nîsanê serokatî tevayî hevalên vê derê pîroz dikin. Heval dar diçînin, bi moral in, bi coş in. Heman demê ji ber ku çarê Nîsanê roja damezrandina YPJ ye, him em jî kêfxweş in. Hemî hevalên ku bi me re dar diçînin ji bo rojbûna serokatî. Em ji ber ku rojbûna serokatî hem wekî rojbûna xwe digirin dest, hem jî damezrandina YPJ di rojbûna serokatî de hem bi wate ye hem jî ji bo me girîng e. Ji ber vê em vî rojê hem hem alî hesta yanî çiqas mirov bînî ser ziman têrê nake hem jî em pir kêfxweş in ku di rojekî wisa de em wekî jin yanî me xwe bi vî rengî îlan kir ku em dikarin pêşengiya şoreşekê bikin û em dikarin ji têkoşînekî re hêz bînin. Ser vê esasê em ji hemû hevalan serkeftin dixwazin.